Rastî jî em karin bibêjin ku berxwedaniya demekî dirêj, salên dirêj di aliyê şervanên azadiyê de pêk tê. Her wiha êrîşên bê navber ku li ser wan tên meşandin di em bêjin di sîstemê li dijî hev. Yek ji bona aşîtî û aramiyê şer dikin û yek jî ji bona tinekirin û qirkirina gelê Kurd bi taybet, gelê herêmê bi taybet giştî şerekî mezin didin meşandin. Li hemberî îradakî ku gelê herêmê temsîl dikin, li hemberî îradakî ji bona parastina gelê herêmê şerekî didin meşandin wekî şervanên Tevgera Azadiyê. Di vî alî de rastî jî dewleta Tirk bê navber nêzî 50 sal vî şerî dide meşandin. Sal bi sal jî êrîşên ji sala berî, ji roja berî mestir û girantir bi sîlahên xurttir vî şerî dide meşandin. Lê rastî jî em bibêjin him gerîlayên Kurdistanê, şervanên Tevgera Azadiyê ji bona parastina xwe, parastina nirxên şoreşa xwe, ji bona parastina gelê xwe berxwedanîkî pir mezin didin meşandin. Yanî ev berxwedaniya li hemberî em bêjin him sîlahên nuklerî him jî em bêjin tevahî sîlahên ku li dijî mirovahiyê li ser van şervanan tên meşandin, em bêjin belkî kîjan hêz bana niha zû de şikestibû, ew hêz em bêjin tune bibû. Lê ji ber hêzekî bi îrada xwe ji tunebûnê hebûnê ava dike, bi sîlahên û îmkanên pir biçûk karibin li hemberî van sîlahên nuklerî, li hemberî sîlahên NATO şerekî mezin bidin meşandin, tê xuyanîkirin ku rastî jî îrade li ser her tiştî. Ev îrada şervanên me, ev îrada gelên me ku bi taybet em bêjin li başûrên Kurdistanê dike hedef, em bêjin herêmên qadên medya dike hedef, di vî alî de ev êrîş li hemberî tunebûn û hebûnê. Ji ber wê jî şervanên me em bêjin şerê îradê dikin, şerê hebûn û tunebûnê dikin û rojane jî ev îrade xurt dibe, ev îrade mezin dibe. Em karin bibêjin dema ku gelekî li pêşiya pişta şervanê xwe bi, ew şervan ti carî hêza wan naşkê, hîn bêtir hêza wan xurt bibe. Gelê me jî bi şervanên xwe û bi gerîlayên xwe em bêjin bi xwedî hêz dibin, karibin li hemberî desthilatdariyê û sîstemên desthilatdariyê şerekî mezin bikin. Ji ber wê jî em bêjin rastî jî şerekî tinebûn û hebûnê li qadên medya li çiyayên Kurdistanê tê meşandin. Yanî em karin bibêjin hilbijartinên ku îsal pêk hatin di meha Adarê de hilbijartinên rastî jî gel temsîla xwe kir. Îrada xwe bi îrada xwe namzetê xwe derxistin, bi îrada xwe em bêjin şaredarî xwe derxistin ku tê diyarkirin mesela ev sîstema ku demokratîk bê avakirin bêyî gel nayê meşandin. Ji ber wê jî gel fam dike ku bi hêza me, bi îrada me em ê karibin rêvebirê xwe derxin û bi hêza me jî ev rêvebirê me wê xebatekî ji bona xizmeta gelê xwe bidin meşandin. Di vî alî de me dît jî rastî jî wekî salên berê, wekî hilbijartinên berê dîsa sîstema AKP, hikûmeta em bêjin Tirkiye li hemberî îrada gel carek din derket. Yanî carekî din şûna demokrasiyê, desthilatdariyê û em bêjin bê îradebûn yan jî îrade dewlet netew û dewleta merkezî da meşandin ku di nav de dîsa şaredarên û hevserokên ku derketine êdî carek din wan digirin, dixistin danê di, qeyûma li şûna wan datîne. Lê rastî jî ew berxwedana ku bi taybet li bajarê Wanê derket ortê ku gel bi xwe qebûl nekir qeyûm werin ser şaredariyan. Ev îrada ku me bi xwe temsîl kirî, me bi xwe vê îradê hevserokê xwe derxistine, şaredarê xwe derxistine, pêwîst e ew vegerin ji bona me xizmetê bikin. Ji ber tecrûbakî derket mesela qeyûmê ku cara berî vê hatin ser şaredariya ji bona şaredariyan û ji bona gelê xwe ti xizmet nekirin. Her em dibînin şaredarî û beledî hemî di bin deyna de dimîne, ti xizmetekî ji bona civakê nehatî meşandin. Ji bona vî jî êdî gelê Kurd bi taybet gelên Bakurê Kurdistanê gihîştine qenaetekî ku ev îrade pêwîst e îrada gel be. Bi îrada gel jî xizmetekî ji bona civakê tê meşandin. Xizmetekî em bêjin çandekî demokrasiyê tê belavkirin. Bi vê çanda demokrasiyê divê îrada gel dîsa hebe. Ji bona wê jî tê xuyanîkirin ku dewletên desthilatdar şûna îrada gel her dixwazin sîstema em bêjin desthilatdarî bê meşandin. Di vî alî de dîsa jî êrîşa dike, dîsa qeyûma datîne. Wekî gavên destpêkê li Wanê kir bi ser neket. Niha jî li Colemêrgê dike. Ev e ya jî bersiva gel wê ji bona wê sekna gel wê ji bona wê bersiv be. Divê çi qeysî gel li hemberî van qeyûma derkeve û vê em bêjin zihniyeta desthilatdar derkeve wê karibe dîsa şaredariyê xwe vegerîne û hêviya me bi gelê me pir mezin e. Me dît çawa berxwedanî hat kirin ew berxwedanî jî bi ser ket. Ji bona vê jî rast e êrîş mezin in. Girtiyên di zindana de hejmarekî zêde çêbûye. Berxwedanîkî di zîndana tê meşandin û miqabilî wê jî berxwedanîkî di nav gel de tê meşandin. Ev e ya wê her ev siyaseta ku vala derketiyê yan jî em bêjin di hundirê xwe de vala bûye êdî nema kar ji bona gelê xwe xizmetekê bike, êdî ji bona hikûmeta xwe jî nikare pêşketinê çêbike. Ji bona ku xwe wekî hêzekî bide diyarkirin wekî ku ez hîn heme û ez ê hebim, Van êrîşa dike û van guhertina bi anîna qeyûma dide meşandin. Lê rastî jî ji ber emrekî kin jê re maye, ji ber ku ev sîstema desthilatdar heta vir meşiyayê êdî jê pê ve milet qebûl nake, pêwîst e îrada gel derkeve ortê. Êdî ev em bêjin ev siyaseta ku di hundirê xwe de vala mayî tenê qalikekî ji derve Mayê ew qalik jî divê bişkê, ev ya jî bi berxwedaniya gel wê bê şkenandin. Karin bibêjin hevpeymana civakî ji bona gelê herêmê em bêjin îrada milet derket ortê ku di nav xwe de sîstemekî dan avakirin, rêvebiriya xwe ser 10 salê şoreşê birêve dibe, em bêjin ev gel xwe birêve dibe û her wiha ji bona ku hevpeymanekî giştî di asta Bakur Rojhilatê Sûrî derkeve, di asta heft kantona de yek hevpeyman be wekî tecrûbayeke mîn belkî di Cizîrê de em bêjin li Kobanê û Efrînê hebû di 2014 de lê bi salên şoreşê bi tecrûba salan pêwîst e guhertinekî bê çêkirin li gor demê. Ev guhertin jî hevpeymana civakî ya nû di aliyê Meclisê Gelan de hat erêkirin en dawî piştî nerînên rêxistina û nêrînên komîta amadekar û her wiha nerînên gel di nav de kom bûn. Ji bona ku hevpeymanekî civakî gelê Bakur Rojhilatê Sûrî temsîl bike hat erêkirin. Rastî jî her gavekî ku di herêma me de hatiye avêtin ji bona pêşketina xebatên wekî rêvebiriya xweser yanî xwe bi xwe gel xwe bi xwe xwe bi rêve dibe her gavek hatiye avêtin êrîş li ser me zêde dibin. Em bêjin sîstemekî ku dijî sîstemên dewletên desthilatdar ku tê meşandin mînaka Bakur Rojhilatê Sûrî ji bona wê jî ji van tehdîdên ku li ser me tên meşandin ne cara yekemîn in. Ji destpêka şoreşê hetanî niha em bêjin bi êrîşên ku li ser herêmê me di aliyê DAIŞ de destekdayîna dewleta Tirk jê re her wiha dagirkeriya ku li ser herêmê tê meşandin ku gelê me di bin kiryarên dagirkeriyê niha jiyan dike. Di milekî koçberiyê jiyan dike, di milekî êrîş û qirkirinekî qetilama jiyan dike. Evana hemî jî tehdîd in. Wekî em bêjin her roj ku di aliyê sivîla de û di aliyê em bêjin eskeriya de, di aliyê medeniya de êrîş tên meşandin, di aliyê hedefkirina taybet dewleta Tirkiyê ji bona gelê Herêma Bakur Rojhilatê Sûrî ev ya çi qeysî Van êrîşa dixwaze îrada gel hedef bikire tê diyarkirin. Mesela bi giştî sîstemê qebûl nake, bi giştî îrada gel xwe birêve bibe qebûl nake. Li hemberî ji ber ku sîstemekî li hemberî em bêjin sîstema ku ana dewlet netew li ser tê meşandin. Ji bona vê jî em karin bibêjin him êrîşên heyî îrada gelî ku derketî ortê hedef digire. û sîstema ku wekî tecrûbakî û mînakekî ji proja Netewa Demokratîk, projakî ku gel û tevahî gelên herêmê, pêkhateyên herêmê xwe bi rê ve dibin, heger di aliyê pêkhateye de, heger di aliyê jin û ciwana de, heger di aliyê zaroka de, heger di aliyê em bêjin kesayetên ku di milê çandiniyê de, di milê em bêjin perwerdê de, di milê rêxistinbûnê de, Her ev êrîş rojane li ser me zêde dibin. Ji bona wê jî. Dewlet netew naxwaze gel xwe birêve bibe, naxwaze demokrasî bê avakirin. Sîstemekî li hemberî sîstema wan e ji ber wê jî rojane êrîş em dibînin li ser me zêde dibin. Ev êrîş jî rastî jî nexweşiyên pir mezin bi xwe de bi xwe re jiyan dide avakirin û gel di nav êş û azarên pir zehmet jiyan dike. Rastî jî di şoreşê de rast me destkeftiyên mezin ava kirin, berxwedanîkî mezin çêbûn lê di nav vê berxwedaniyê de zehmetiyê mezin jî hene. Yanî ne hema ji xwe de bi van salên şoreşê de me şoreş ava kir, me xweseriya xwe de ava yanî ragihandin. Di van êrîşa de zehmetiyê ku civaka me dikişîne. Yanî miletê me bi birçîbûnê rû bi rû ma. Miletê me bi aboriya bi tinebûna aborî rû bi rû ma. Yanî salên ku bê av jiyan kirin hebû. Heta niha jî mesela herêma Hesekê bi taybet ku bi salan e bê av e. Her wiha nexweşiyên ku van roja zêde dibin ji ava nepaqij di nav zaroka de bi taybet. Em bêjin di milê xizmetwariya gel çiqaysî her rêvebiriya xwe ser û saziyên xwe xwestine bînesaziyê ya bajara xurt bikin û ava bikin, her gavekî pêş ditê avatin avêtin êrîş li ser me zêde dibin. Di vê alî de bi taybet me dît çawa di milê eskerî de serkeftin çênebû, di milê diplomasî de xwest reşkirinekî reşkirinekî ji bona rêvebiriya xweser û gelê herêmê bide çêkirin em bêjin bi ser neket. Her rêxistina jin hedef girt û em bêjin pêşengê jin hedef girtin û şehîd xistin di wî alî de jî bi ser neket. Êdî dixwaze civakê rû bi rû bîne. Di hemberî rêvebiriya xweser di vî alî de em ê di aliyê aboriya wê de zeîf bikin. Yanî min got salên birçîbûnê jî derbas bû. Çemberekî ku me wekî Rojava bi taybet û Bakur Rojhilatê Sûrî me tê de jiyan kir ku di milê sînorê heyî hemû hatin girtin. Lê dîsa jî gelê me ji xaka xwe, ji erdên xwe, ji zeviyên xwe xwe birêve birin, xwe pê de jiyan kirin. Em bêjin di milê çandiniyê de û kooperatîfên çandiniyê bêtir xebat û hêza xwe dayê de ev ya jî rastî êrîşan tê. Yanî bînesaziya ku berî vê çend meha bi erdêr kir yek ew têrê nekirê. Niha jî ji ber ku bêjin di milê zîraetê de û çandiniyê de ji ber herêma Cezîrê bi taybet ser çandiniyê xwe jiyan dike heta Sûrî bi giştî li ser vê herêmê xwe jiyan dike. Di vî alî de êdî şewata araziyên genim, em bêjin zeviyên milet xwest ku talanîkî di wî alî de bide çêkirin. Rastî jî ev ber çava diyar dibe ku rojane ewqas erd û zevî tên şewitandin. Êdî bi xwêdana milet ve dilîze, êdî bi keda milet ve şerekî mezin dide meşandin. Yanî ev li ku derê çêdibe ku êdî ev dijmin li hemberî xwêdana û keda milet şerek dike. Yanî sîlah bi sîlahê xwe têrê nekirê, bi siyaseta xwe têrê nekirê, niha dixwaze bi aliyê xizmetwarî û aliyê keda gel şerekê bide meşandin. Di vî alî de dixwaze vê qirkirinê bide qirkirinekî nû yanî rengekî din ji qirkirinê bide meşandin. Ev ya jî li ser gel rastî jî zehmetiya dikişîne. Em bêjin ev van êrîşa aloziyê di nav civakê de dide avakirin, nexweşiya di nav civakê de dide avakirin. Lê em bêjin miqabilî wê çi heye? Miqabilî wê berxwedanîkî mezin ji aliyê gel heye, miqabilî wê yekîtiya gelan di vir de heye. Yanî min got him êrîşên aborî û êrîşên siyasî em dibînin bi taybet Dêrezorê hetanî niha jî çiqeyse êrîş û dixwazin nakokî di nav gel de bide çêkirin li hemberî saziyên rêvebiriya xweser, li hemberî saziyên eskeriyê parastinê. Lê dîsa jî gel bi xwe û bi hêzê xwe yê parastinê wan nişaneyên veşartî derdixîne ortê û li hemberî wan dibêje ez îrada kim, ev îrade jî ez xwe bi xwe xwe temsîl dikim. Di van aliya de jî gel berxwedanîkî mezin dide meşandin. Yekîtiyan gelan di wir de derdikeve ortê. Hevgirtina gel û saziyên heyî dide diyarkirin. Ji bona vê jî em dibînin ya sereke di asta hem Rojava hem bi giştî Kurdistanê hem jî Bakur û Rojhilatê Sûrî berxwedanîkî li hemberî şerekî pir mezin li hemberî êrîşên pir mezin li hemberî siyasetên pir mezin ku şerê cîhanê yê semîn ser gelê me tê meşandin. Yanî cîhan hemî li ser Bakur Rojhilatê Sûrî û li ser Kurdistanê niha şerekî mezin dide meşandin.